أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gelî temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala îşê we li hev bîne. Xwedayê Teala huzûrê têke mala we, sihetê têke canê we, bereketê têke malê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretî Resûlullah aleyhîsselatu wesselam. Gelî temaşevana rojê îdê ne wextê îda qurbanê ma di sê roj. Malûm e wextê qurbana ye. Îca malesef hinek însan ku wextê wî sê rojê qurbanê ku heywan tên serjêkirinê zimanê wan bi hustekî ji devê wan dertê dibên kî efendim qurban wehşet e. Îca gelê temaşevana salekî 365 roj e. Sê ro eyd e qurban tê serjêkirinê ema li alî dinê 362 roj dimîne di wî 362 rojê de jî li temamê dinya heywan tê serjêkirinê Maalesef kes dengê xwe nake. Kaşka em binêrin li dinyayê çi dibe çi nabe, evana dengê xwe nakin ema mesele tê qurbanê zimanê wan bihustekî ji devê wan dertê. Mesela gerî temaşevana Yahudî salê carekî her Yahudiyekî tûtikekî digire efendim dibê ez gunê xwe dixim stê vê tûtikê belkî we dîtibe di televîzyonê de û çin ber dîwarekê û tûtika sax bi piyê wê digirin gurm û gurm û gurm û gurm li dîwar dixin waja waja tûtikê diçe ku derê wan tûtika bûya we her yahûdîkî yekî dikuje kes nabê viya wehşet e. Navê wî danîne gelenek gelenekê yahûdiya dibin viya wayê. Li İspanya di stadê de îca min de 10,000, 30,000, îca min de 50,000 însan tê stadê, qarşî 50,000 însan û dinya jî seyr dike televizyonê de û conaga kî bînin meydanê û însan kî here pê re mücadele bike jê re dibin matador. Şûr destê wî daye, mizraq destê wî daye wê carê carkî conaga were wî însanê wê viya şûrekî pişta wî xe. Wê carê carê were kê belkî heta ku dimire 100 şûr, 200 şûr li pişta wî dixe, zikê wî dixe, wî conegayî bi wî awayî ber rih da însanê stadê je re çepka dixin. Efendim dibê bi vî awayî dibê conega hat kuştinê. Conega bi wî awayî bi wehşetê tê kuştinê. Royê çend heb conega bi wî awayî di stadê de qarşî însana tên kuştinê bi wehşet kes nabe viya wehşet e. Dinya tev dibîne. Li Çînê her sal bi hezara kûçka top dikin û wan dikujin jê re dibêjin festîval. Li Japonya her sal bi gemiyê mezin diçin okyanûsa heta ku karin balînaya digirin ji bo malzemê makyajê ku bikin makyaj bo pîrek li ser çavê xwe din pê xweşik bibin kes viya re nabê wehşet e navê wî datîne tîcaret. Gava ku sersal tê mixabin sersal jî a xiristiyana ye ne a mislimana ye ma maalesef misliman jî di sersalê de elok tînin serjê dikin Kes nabê wehşet. Hema li Tirkiyê tenê bi milyona elok tên serjêkirinê wê şevê de kes behsa wehşetê nake. Dewlet di nava hev de ticareta goşt dikin, îthalata goşt dikin, kes viyara nabêje wehşet e. Her roj, her roj li tumamê dinyayê qesab heywana serjê dikin, çêleka, conegaya, deveya, bizina, mêşina li gorî heywanê wê derê tên jiyanê didin lokanta însan jî diçe lokanta xaşta ma û kebab û qûşbaşî û döner dixwe kes viyara nabêje wehşetê. Li malê me însana êk îmkanî wî heye hemen hemen îro. Her roj goşt tê çêkirinê kes viyara nabêje wehşet. Sezona nêçîrê gava ku tê, belî sezonka nêçîrê heye, li temamê dewleta mama bêje, li Tirkiyê jî Tu bala didê kê mêrik ereba Audi siwar dibe, ereba Mercedes siwar dibe lê dixe diçe bi milyara milyara jî mesref dike, diçe werdekê dikuje, diçe kîroşkê dikuje, diçe kevoka dikuje, he diçe kewa dikuje. Kes viyar nabêje waşe te hewqa jî heywan birîndar dibine. Êk çavkî kor dibe, heywanek her du çav kor dibe, êk pî seqet dibe, bask seqet dibe, gule canê wê de dimîne, bûye awayî wahşet dimire. Kes ji viya re behsa wahşetê nake, navê wî danîne sîpor, av sîporî dibên. Stresa xwe davêjim lo, diçim çend hema berdidim kewa dikujim, jor de tê xwe lê dinirim, bîna min der tê têm. Kes nabêje wahşet e ji viya re. Gava ku dibe payîz, bi qandî heywanê ku di Eyda Qurbanê de tên serjêkirinê, belkî zêdetir jî Heywan tên serjêkirinê dibe dibin qelî, kes viya re behsa wehşetê nake. Hele gelekî însan li bajara jî îmkanê wan nebe li gunda sê meha heywan xwê dike eger çêlek be, conega be, mêşin be dibê bira goşt bigire ji bo ku xurt be em serjê dikin dikin qelî kes dengê xwe nake. Li bajara özellikle li bajara semt û lada Diçin dervayê bajar, kêleka çema, binê dara, binê siya goşt bi xwe dibin mangal dikin, dixwin, kêf dikin, kes viya re nabêje wehşet e. Dawet çêdibin, bi axlebî hinek dawetê eşîra li Tirkiyê jî hinek bilge hene, bi hezartona goşt tê çêkirinê kes nabê wehşet e. Di taziya de bi hezartonê goşt tê çêkirinê kes nabê wehşet e. Kes nabêje wahşet e. Ama mesele te dînî İslamî efendim viya wahşet e, efendim viya wahşet e. Qurban emrê Xweda ye. Em elhamdülillah Müslüman in. Xwedaya Teala di Kur'an-ı Kerim da dibê ki Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fasalli li rabbike venher. Qurbanê jê kenê. Hezreti Resul aleyhissalatu vesselam dibêje. Berê jî qurban hebûye, zemana Hezreti İbrahim de jî qurban hebûye û heta îro. Qurban emrê Xweda ye. Çima tê serjêkirinê wî goştî digije feqîra, digije fuqara ye. Hinek însan hene sal diçe salê belkî loqkî goşt nexwarine. Meşhûr e dibê haya têra ji birçiya nemaye. Tune yani. Îca van însanê ku zimanê xwe dirêj dikin, hele hele hinek ji wan goya ku xwe aqillî dibînin, ema Xwedê Teala toqat li meriva dixe, li ser nan nan dixwin, ber wan sênî heye, dizkê sênî de teyfika de çeşît çeşît goşt heye, goşt dibe ber devê xwe, efendim dibê çêlekê serjê nekin. Wehşet e dibê. Efendim dibê Mêşnê ser jê nekin wehşet e ya wehşet e wehşet kê wa dibê heye ya şîr dide dibê şîr şîr dibê wî şîrî dibe mas dibe penêr. Ê pekî wî goştî ku tu dixwî sanatçî efendî he zana efendî înste dibê ez merivkî zana me ez zana me yazar im çîzer im he wî goştî serê darê çê dibe wî goştî nav baxçe çê dibe wî goştî ku li ber te ye tu dixwî qenebe ser sînî nebêje aqilî. Xwedê meriv awa rezîl dike. Ha Xwedayê Teala meriv awa rezîl dike. Îja gelê temaşevanan baş goya bidine ki van însanê ku awa zimanê wan weka berhasî hûn zane dinim çê ku awa bêskê dirêj dibe ku dibên efendim wehşet e van însana hêdî hêdî wê bêjin efendim li mêj nekin. Derdê wan çikî derdê wan dînê îslamê ne derdê wan wan heywanan e. Wê sibê bêjin efendim rojê jî negirin ka ev rojê jî bû çi ye sibê heta ber tu birçî dibînî yew wehşet e viya yew viya wehşet e germa havîn e efendim tu birçî dimînî. Wê sibê van însana bêjin kî efendim neçin hecê. Yaw de boş û boş ne tu manyaqî çî tu dora wî Kabê çî tê xirû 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 xir. Dora Kabê çûndin hatin emrê Xweda ye. Wê sibê vana qarşî wî cî der. Wê sibê Van însana li qarşî Quranê jî derê. Li qarşî Hezretê Resûlullah jî derên ku derdikevin jî li qarşî Xweda jî wê derên. Xwedayê Teala di Quranê Kerîm de dibêje kî Eûzü billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim İnne'd-dîne indallahil İslam Muhaqqaq heq dîn dînê İslamê ye. Bira van însana baş goya vekin bira baş deng here wan. Em emrê Xweda tînin cî. Hetê Resûlullah dibê kî ê ku îmkanî wê heye qurbanê serjê neke bira ney mescidê me. Di hedîskî din de dibêje kî di wan sê rojê îdê de sê rojê qurbanê de xên ji îbadetê ferz xên ji limêj û rojiyê en îbadetê bi xêr ku însan qurban serjê ke goştî bide feqîra. Hetê Resûlullah rêberê me ye. Boş tiştekî negotiye. Bira van însana baş bizanbin. Bira van însana baş bizanbin xweyê vî dînî heye, vî dînî ji wer nemaye. Û van însanê ku awa zimanê xwe bi hêzkî dirêj dikin jî bira hedê xwe bizanbin. Bira ji Xweda bitirsin hedê xwe bizanbin yanî. Em emrê Xweda bînin cî gelî temaşevana. Em li van însana guhdarî nekin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.